Dema we xweş be guhdarên hêja. Ez Hojîn Hadî bi we re me di koşeya radana kulîlkan de. Guhdarê me hin zarok hene her tiştê ku di nava malê de çêdibe yan jî tiştên veşartî li malê ji her kesî re dibêjin li derveyî malê. Hûn ê çawa bihêlin zarokê we tiştê ku di malê de çêdibin yan jî esrarê malê ji kesî re nebêjin. Piraniya zarokan tiştên veşartî yan tiştên taybet bi mala xwe derdixin yan jî ji her kesî re dibêjin bê ku zanibin ku ev kiryar ne baş e û bêguman ev kiryar dihêle dê û bav fedîkar bin ji ber ku her tiştê ku dê û bav li malê dibêjin ew zarok derdixe. Ji bo ku hûn vê pirsgirêkê li cem zarokê xwe çareser bikin yan jî ji bo ku hûn bihêlin zarokê we esrarê malê di hundirê malê de bihêle, divê hûn zarokê xwe fêr bikin û wan şîret bikin ku ew esrarê malê yan tiştên taybet bi mala xwe derxin û bibêjin ji her kesî re û li her derê ev kiryar ne baş e û ne durist e û divê hûn ji wan re bidin xuyanîkirin ku her kes ji vê kiryarê hez nake û ji vê kiryarê aciz e. Guhdarê me divê hûn hêdî hêdî û bêhna fire van şîreta li zarokê xwe bikin û her tim dubare bikin da ku zarokê we fêr bibin ku vê kiryarê carek din nekin. Guhdarê me divê hûn li sedema ku dihêle zarokê we vê kiryara nebaş bike hûn lê bigerin. Dibe ku yek ji sedeman ev be ku zarok bi kesî re neaxive di malê de. Ji ber vê yekê divê hûn bi zarokê xwe re rûnên û bi wa re biaxivin û nehişk bin bi wa re û hewl bidin ku hûn li pêşiya zarokê xwe Tiştên taybet bi xwe yan jî esrarê malê nebêjin ta ku biewide de ji vê kiryarê biqere û van tiştan veşêre. Divê hûn bihêlin zarokê we hest bike ku qedrê wî di nava malê de heye, pêwîst e ku hûn cudabûnê nexin navbera zarokên xwe de, Di danûstandinê de bi wan re. Her wiha divê hûn bihêlin zarokê we hest bike ku ew berpirsyar e. Guhdarê me wê pir baş be ku hûn hin çîrokên li ser kesên ku li tiştên veşartî nagerin û kesê ku derewa nake hûn van çîrokan ji zarokê xwe re bibêjin berî ku razên. Ji bo ku zarokê we ji van çîroka fêr bibe û nema vê kiryara nebaş bike û tiştê taybet bi malê nema ji kesî re bêje. Guhdarê me em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya radana kulîlkan. Em pêvîne ku we sûde jê wergirtibi ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.